Qehtan Xelîl endamê Meclisa Şingalê me. Em ber bi heştemîn sal vegera 2014 li serê Êzdî hatîm hêdî hêdî ber bi wî wextî çin. Heşt sal derbas bûne bi rastî jî yanî ew tiştê bi serê Êzdiya hatî û ew cînosayda ke hatî kirin heta roja îro jî Bi rastî li wî mistewayî de nehatiye qebûlkirin. Ne ji aliyê dewletê di nav netewî ve û ne ji aliyê em bîjin herêmî jî ve, ne ji aliyê em bîjin Iraqê jî ve û ji aliyê Herêma Kurdistanê jî ve tiştekî resmî ev yek nehatîne qebûlkirin heta niha. Bi rastî jî em gelekê em vê kêmayekê dibînin. Heke derheqê em bîjin xelkê Êzdî û cînosayda bi serê wan de hatî, Û dibê paxne bi rastî jî bi tir 6000 keç û jinê êzdiya heke çû heta niha jî 3000 hîş em bijin em bijin weke ne dixweyane û ne ketek nizanê heke li kê derê ne. Diviya bî tir bi rastî behtek hat vakirin û ser van lêgerînek çêwa lê mixabin nehate kirin em bînin wextê tiştekî wisanê çêbê û lêgerîneke wihanê neyête kirin bi rastî em Yanî em texeyil dikin weke miletê Êzdî tiştekî wisa nê em bijin destê wan vê fermanê de hebû. Ev ê dike heger lêkolînê nakin û lî napirsin em wisa nê difikirin heke destê wan jî li vê yekê de hebe ji ber heger lêkolîn ser hate kirin û em bijin mehkeme diwelê çêbûye ew ê destê wan tê de heye ew jî wê ne mehkeme kirin. Em wisa nedibînin yanî heke niha ji nêz ve em berî bîjin hikûmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê. Yanî wî çaxê her du jî berpirs bûn li vê derê aliyê eskerî de. Heke lêkolîn û mehkemek çê bibê em wê behwerî dine ev berî hemûka ev her du cî jî bêne mehkemekirin. Ji ber wê yekê em dibînin xemsariya lê dikine bi rastî. Em bêjin wî wextî bi rastî ji ev cînosaydek yanî dinya û alemê hemû dît bes xwelî ker dikin. Tiştê bi serê Êzdiya hatî ne tiştekî kêm bû û em karin bijin cînosaydeke 100% e heker bi tebiqînin û ew ê Şingal heta niha jî ew karin bijin fermaneke berî ve heşt sala çêbûyî heta roja îro jî berdewam e ema bi xêr lewn bi xêr şikil e berdewam e heta îro bi rastî jî yek ji wan sebeba em bijin heke heta niha jî cihê Êzdiya heke hatîne rizgarkirin û demeke wan nehatiye kirin û xelk lî nehatiye vegerandin. Em bînin ev jî berdewamiya fermanê ye. Heker nehêlin Êzdî li derfet û îmkana jî re peyda nekin û nehêlin Êzdî li cihê xwe vegerin em bînin ev berdewamkirina fermanê ye. Bi rastî jî wî çaxê jî yanî dîsa em ê bîjin Hikûmeta Herêma Kurdistanê em bîjin pêşmergê Partî sebeba reîsî bûn heke ev cînosaydê bi serê Êzdiya de bî. Heke Em bêjin xelkê Şingal û Êzdî li vê fermanê re derbas bin. Heke hevqas keç û jinê di Êzdiya bikevine ketîne destê DAIŞ, em hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşmerge bi vê yekê tawanbar dikin. Êzdî hemû bi vî şiklî em bêjin. Sebeba reîsê ew bû, sebeba dî jî em bêjin dewleta min tî de dewleta Iraqê. Yanî wî çaxî êdika hukm li vê derê dikirin. Heker Tifaqî nekiriba ne bi DAIŞ re ne bi tifaqî DAIŞ ketiba çayê Şingalê de. Karîn hinekê şer bikin, karîn hinekê em bêjin li van gundê bîdayê şerekî sivik heke lî peyda bû. Hema li encamê wê de şerekî encamekî gelekê giran û biha êzdiya da. Wî çaxî em bêjin karîn heker şer jî nekin karîn xeberê bigihîne Êzdiya ji Êzdiya re bêjin em nikarin li ber şer bikin ya emir nîne em li ber şer bikin. Lê bes em Êzdî wisanê lî nêrin emir nebû heke Êzdiya pî bihisînin ji ber xiyanet bû li Êzdiya hate kirine bi rastî jî û şirîkê di vê fermanê ê reîsî em bêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê û Iraq jî pîrre li ser Êzdiya şirîk bûn û ew karesata çêbûyî Êzdiya û dinya û alemê hemû bi çavê serê xwe dî ne weke berê ye. Heke carna em bijin 74 cara ferman li ser Êzdiya rabûyne ema wî çaxî heker pêşketinê di weke nuha em bijin elam û tişto nebû. Bi şiklê resim heke dihat ya bi şiklê em bijin stran û çîroka dihatine girtin. Ema vê fermana talî xweya kir ew 74 fermanê çêbûn jî hemû weke îro em bijin bi xêra Xwedê û elam ev tişt hatine tebitandin. Dayek nebîjê heta niha jî ew ê dike fermanê bi serê êzdiyan heta niha hinek jî înkar dikin bijin me nekiriye bes televizyon heye û Em bîjin vîdyo heyne heçî gaveke bîjin me nekiriye, em karin jî re bîne ber çavê di wan. Ev yek winda nabê. Û çaxê ji xwe em bîjin alî me qubletê demê fermanê şer dest pê kir. Yek jî Girzerik û yek jî Sîba Şêx Xidirî. Û bi zehmet e wextê ke hikûmeta cihekî xayîntiyê bike û ji wê derê derkevê gelekê li wî xelkê wê derê bi zehmet dibê. Û bi rastî ji wî çaxî xiyanet li Êzdiya hate kirin. Ew hikûmeta heker Şingal parastin elesas li germiya şêr de bêyî Êzdiya pê bihsnê jî derketin. Êzdî mecbûr bûn silahê xwe yê xefîf heke herekê kilaşînkofek û heke sîhçêl terqelbal heyî mecbûr bi wan silahê dûstanê li ber xwe bidin. Nêzînga heşt saeteke heşt saet di doy şêvê de heta nekî saet heşt heta neh Heta vî wextî Sîva Şêx Xidirê û Gerzerik şerekî ev rastî şerekî gelekî dijwar e li hember wan em bîjin wan hovê heker hicûm kirîne ser Şengalê şerekî gelekî dijwar li hemberî wan kirin û ew yek jî xweya kir ev gundê me dîweka Til Izêr û gelekî Şengal û Em bijin ev gundê di mayên û gelekê Sîva Şêx Xidir û Gerzerek jî bi xêra Xwedê wan û ew şerê wan kirî li hemberî DAIŞ karîbûn xwe xelasî çayê Şingalê kin û heta nuha jî em bijin sax in weke şuhud eyan. Gelek jî bi xêra Xwedê wan em bijin gehiştine vê merhelê. Hema dîsa jî em bijin gelek halatê dûsanê çêbûyne. Heta nekî heta nekî fîşeka here talî jî heta em bîjin min der'ê DAIŞ nehatiye û pêlî laşê wan nekiriye li ber sêtir ev ev tiştekî ekîd e 100% li Sîbayê çêbû li Girzerik çêbûye. Ev jî bi rastî ev yanî heqîqeta heke Êzidî û Şingal Çayê Şingalê ve girêdan ev heqîqet yanî bi van mîtarê di wiha zilam karê pêk ve girê bide. Yani şerekî hewqasê dijwar e em bijin hewqasê dijminekî hov û bi silaheke xefîf însanekî li ber bisekinê cî wetenê xwe û miletê xwe pîve nespîrê. Ev êzidaya rast a çayê Şingalê a resen diyar dike. Bi rastî jê me bi wan ser bilind in. Li Sîba Şêx Xidirê jî ev hala çêbûyne û zilam karê me ser ragihandin karin malbatê di wan jî û dostê di wan jî ê dikin nas dikin. Van bernamê taybet li ser re çêkin halatê di wihanê çêbûyne û heta nekî em bîjin heşt sala jî derbas bûyne li pî wan hala re berdewam bûn ev halê wisanê. Û em bîjin her rêka wan em bîjin hate şopandinê însanê di weke Xêriyê Şêx Xidirê, însanê di weke Mam Zekî, însanê di weke Zerdeşt, însanê di weke Dijwar, Bêrîvan yanî ev yek berdewam bû heta roja îro jî niha li Çayê Şingalê têye kirin û têye berdewam kirin. Bi rastî ew bernameceke heke DAIŞ û heke berî niha Tirkiye û heke Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê û bernamecê duwelî heke ser Şingalê têne danîn ew bernamec û çayê Şingalê lêk dernakevin. Ti cara jî bila bawer nekin ew bernamecê dike ew datînin bawer bikin li vê derê pêk bên û ev fermana talî ev yek îtbat kir. Û hedefa wan û armanca wan ew bû Êzdiya ji kokeyê ji çayê Şingalê rakin û ev yek çênebû, dinya alemê hemû bi çavê serê xwe dît, îro jî em bîjin ev însanên Êzdî li çayê Şingalê de mayîn, ji berê bîtir bi çayê Şingalê ve digirêdayne, ji berê bîtir bi adet û teqelîdê xwe ve digirêdayne û ji berê bîtir em karin bîjin kîna li hember dijmin e. Yanî ev yek îtbat bûye bi rastî jî. Heke heta nuha jî. Ew bernamecê hatine danîn li destê DAIŞ nehatiye kirin, îro dewleta Tirkiye ew yek berdewam dike. Heta nuha jî tê li ser dewletekê re, li ser Sûriyê re heke tê qesba xwe li Şingalê dike, ev jî ne tiştekî qanûnî ye. Em bêjin dewletê navnetewî heke. qebûl bikin û destê wan cînosayda Êzdiya de nebê. Piştî dîtina ke bi destê DAIŞ nayê kirin, bi rastî jî ew bi xwe ketîne dewrê de û Tirkiye û dinya û alem û zanê û eqlîmê Kurdistanê wî re şirîk e û hikûmeta Iraqê jî heker ne şirîk be ne tiştekî ke zilam behwer bike siyadeke Iraqê qebûl bike teyare ji Tirkiye li ser Sûriya re bên û dexlî axayê bin lê em bîjin rastî siyada Iraqê jî em nabînin niha. Tiştek heyî û 100% em dibînin ev tiştê DAIŞ kirî bernamecê Tirkiya bû û bi destê DAIŞ û pêk nehat û îro jî bernamecê bi destê Tirkiya ye û Herêma Kurdistanê mihawila dike heger pêk bînin. Lê dîsa me got ev bernamecê dike ew datînin û çayê Şingalê bi rastî ti cara jî lêk dernakevin. Bila behwer nekin ew bernamecê dike ew datînin ser çayê Şingalê pêk bînin. Îro jî îrada Êzidiya û Ev berxwedan yek li Şingalê çêbûyî ew şehîdê dihatîne dayîn û xwe fîda kirîn yanî ew yek rêk wê berdewam kir. Yanî DAIŞ wextê ketiye derdorê çayê Şingalê wextê ketiye Mûsil ketiye Beac hatin nêzînk îvarê ji Til Ezêr xweş xuya bûn ji aliyê qubletê ew hereketan xweş xuya bûn. Hema we'd û sozê hikûmeta Eqlîmê Kurdistanê û Pêşmerga ji Êzdiya re dan Êzdî pê xapandin bi rastî. Yanî gelek Êzdî heke Dizanin ekîd çawa ye bes heger newîrin rastê û heqîqetê bîjin. Bijin ya te'del me bê em nikarin biçine kirê bes însanê xiyanet li êzdiya kir lazim e ti cara êzdî wê yekê ji bîr nekin. Însanê qencî jî bi êzdiya kirin lazim e wê jî ji bîra nekin. Ji ber heçê ji her duka ji bîra kirin ev cîlê Piştî van merhelê tên heta em bêjin bi rastî her çerxekî her careke wisanê heke bên ew tişt rast neyne nivîsan dîsa jî wê em bêjin ev ev îbade dubare bin. Ev fermanê derbas bûyîn heke heqîqeta wan weke vê fermana talî hatibane îtbatkirin û me bi çavê xwe dîtibane îhtîmal bû ev tiştê wisanê Bi serê me neye bi rastî. Hema bes ew tiştê heyîn heke bi derewa û heke em bijin tarîxeke xelet û heke nivîsand û nimedan ema em îro ev ragihandin bi rastî her tiştekî îtbat dike piştî 1000 salê dî ev îdwêt îro xiyaneta li Şengal hatî kirîn însanek jê vî serdemî nemînê piştî 1000 salê dî yek wan vî diva bînê wê zanibê Kê em bîjin harîkarî kir heke êzdî bêne kuştin û kê harîkarî kir heke êzdî ji mirinê xelas bibin. Yanî ev tiştê wisa nayê te windakirin bi rastî û yanî êzdî heke heşt sale li ser fermanê re derbas bûyne bi rastî em li wê behwirî de bûn yanî me karîba bi tir Em îstîfadê ji vê fermanê bikin. Lê me em dibînin gelekî em bi rastî em xemsarî li ba me jî heye. Yanî heker ev bernamecê dwarî ser êzdiya têne kirin mixabin em ê bijin êzdî jî ser xwe yanî hinek ji vê yekê qebûl dikin û hinek nêv xwe de me ser xwe parçe dikin. Ew feraqê nêv êzdiya de çê dibê ew mecal de heke Ev bernamec li ser Êzdiya bêne danîn. Ema piştî vê fermaneke Êzdî yek dest vana û qewetê de Êzdiya berxwe dayîn li Şengalê de em bêjin xurfet emeliyateke mişterek heba ji yek zanîbane û Êzdiyê em bêjin ehzabê Êzdiya jî çar ehzabê Êzdiya heyne û xelkê Êzdî reîs eşîr mezin û muxtar heke van bernamecekî van pêk re ser Êzdayê wextê ke qala bû Çayê Şengal û Êzdayî û berxwedanî lazim e bernamecekî mişterek heba û ew bernamece xizmeta Çayê Şengalê bi şekil am de be ne mesel xizmeta eşîrekê ya ehzabekê ya ewekê kiriba. Bernamecê taybet em bêjin mesela Êzdiya û Çayê Şengalê heke hatba qal kirin lazim e projeyek heba hemû ser wî projî pêk re kar kiriba. Heke bû şiklî hatba kirin bi rastî ev destê dike dikevin nêv Êzdiya û qaîdê Êzdiya ke têne hedefgirtin wê nikarîbane xwe vê merhelê vegehînê mixabin em dibînin hinek jî bi rastî jî hinek jî sûcê me Êzdiya tî de heye her ker vê yekê. Wextê pê de em hêvî ne yanî em van tiştê dest xwe de em ji dest xwe bernedin û em karibin bi tir Êzdî yanî hinek tişta de bigehne helekê bigehne encamekê nehêlin ev feraq li nêv de bimîne û îro paş yanî piştî heta çi tiştê mesel bila Êzdî ser em bijin berjewendên xwe yê hizbî û şexsî û siyasî heke namûs û keç û jinê di Êzdiya çûn ev rastî em bijin tiştekî. Yanî bi tir tiştek nîne heke êzidî bîjin heta gehe vî hediye me em ê yeketiyeke wisanê çêkin. Yanî heker zilamî jê bi rastî jî hed heta vê dêrê bes e. Yanî keç û jinê dêzdiya yanî bi rastî jî evê diketêne ji destê DAIŞ. Heke bi xwe guhdariya wan qisêt wan kiribana yanî heke demîr heve yanî bi rastî jî lazim bû tiştekî li pîş wan nebê. Bes yanî heta vê merhelê heke êzdî mihawilê bikin bigine bigihine hilekê û tifaqekê û Van feraqê dike dijmin desta jin lê bi xwe de qebûl neke yanî heta bi vî şiklî em jin heta bi vî hedî ev fermana hatî û ev hec û jinê dêziya heta bi vêkê ser vê yekê bikin bes. Hizba Demokratî Partî Demokratî Kurdistanî ew jî mesûliya xisûs ser wan re û bilexes leqa hevda Şingal. Leqa hevda Şingal mesûlê wê xayîn bû. Mesûlê Zêrevanî xayîn bû. Hemû xayîn bûn. Pênc saeta şer bû ser devera ser gundê Micem'ê ê Girzerik û û ser Micem'a Sîba Şêx Xidirê kes pê ve neçû. Piştî heşt sala em bêjin heke îtifaqiya Hewlêr û Bexda ser Şingalê. Ew dibijin îtifaqê ye, bes em dibijin muamire weke Şingalî em bi muamirê min nav dikin. Eksê gotina wan ew ne îtifaqiya Êzdiya vegêrin, ew ne îtifaqiya harîkariya Êzdiya bikin. Ew muamire ye bi rastî jî yanî berdewamkirina fermanê ser Êzdiya. Ji ber çi em dibijin muamire? Ji ber wextê ke tifaqî kirin, wextê ke tifaqê ser Şingal kirin mefrûd Ehzabê Êzidiya em bijin mezinê Êzidiya em bijin perlemantarê Êzidiya eşîrê Êzidiya li mefrûd li wê tifaqê de hadir bane. Da zanîbane ew tifaqê ser çi asasî tê kirin. Hema heke tifaqiyek li ser Şingal vê kirin û însanekî Êzidî tî de nevê be muamire ser Êzidiya. Wan çi nêv xwe de daniya, çi bername cî bikin Êzidî nizanin. Yani wextê te vê te muamirekê ser yekî bikî, wextê DAIŞ muamire ser ser Şingalê diyan bikin, Êzdîtî de beşdar nebûn ka wê çilo hicûm kin çawa êne Şingal, Êzdîtî de beşdar nebûn. Ji ber ev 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 tifaqiya ke hatiye kirin jî heke em dibêjin muamire ser Şingal ji ber dîsa Êzdîtî de beşdar nebûne. Nêrinekê Êzdiyan nehatiye girtin. Yani mefrûd Serê wê tifaqê êzdîtî de mane ji ber kitek weke êzdiya birîna wan nizanê. Yanî ji ber vê yekê em bijin muamere û bi rastî jî heta nuha jî berdewam û mihawile têne kirin. Destê Tirkiya jî li pişt vê muamerê de heye. Berî fermanê rastî êzdî her carekê em bijin heke Carekê pişta wan bi Hizba Be'te germ bû, heke carekê pişta wan bi piştî Hizba Be'te bi Herêma Kurdistanê û Pêşmerge germ bû. Heke her carekê wisanê pişta Êzidiya hinek cîha ji wan e germ bû. Bi rastî jî ew jî mefrûd hingê jî Êzidî yanî ev yek qebûl nekiribane. Ji ber çi mesel nuha yekê ji Duhokê ya yekê ji Zaxoyê ya yekê ji Bexdayê ê himayeta çayê Şingalê ke. Yanî Êzidî ew hêz û qewet nîne midafaa û parastina çayê Şingal bikin. Çima mesel dehma Êzidiya nakin? Êzidiya bi xwe mesel nabêjin hûn midafaa xwe bikin. Hûn li vê derê yanî bila pişta we li we bê ne li kesekî dî. Wî çaxê wisanê bû ema piştî fermanê bi rastî jî guhartinek Gelek mezin li çayê Şengalê de çêbû. Vêca heke em bîjin dijmin mihawile heta karî mihawile kirine bi rastî ev guhartinê çêbûyîn bifeşkilînin da dîsa weke berê tiştê ke ew dixwazin ew bikin. Ev tiştê ke hatîne çêkirin heker nuha qewetê Êzdiya ê Şingal bi rastî heke ev qewetê eskerî li Şingalê de nuha Heke çi foca heştiya heşt şebî ye û heke çi em bijîn esayîşa Êzidxanê ye û heke foca Laliş e û heke em bijîn qewet û grûpî Êzdiya yê eskerî heke ne ev vane bi rastî ez ne li wê behweriyê de bûm Êzdî û her rehet vegeriyabane çayê Şingalê. Ev ê dike vegeriyane çayê Şingalê vegeriyane gund û nahîd wan. Bi rastî jî yanî heqîqet heke zilamî jî heke ev qewetê di himayeta Şingal dikin ne êzdîvan e, êzdîvan ne dikeriya vî şeklê wan e. Ji ber wext hat û her yek ji me me dît çawa kî karê midafea me bike û kî karê em bêjin karê li ber xwe bide. Yanî ew roj hat kitekî midafea êzdiyan nekir wî mewqeî de ema piştî wê min hênê tê. Êzdî bi tenê li bêjin li xwe xwedî derketin û piştî fermanekê de li wextekî gelekê zor û zehmet de yanî li mirinê de însan nû bêje tiştekî ava bike geleke bi zehmet e. Ev qewetê Êzdiya li wir de hatîne avakirin. Me behwerî wisanê heye heta Êzdî û çayê Şingalê jê qut nebin ev qewetê Êzdiyan behwer nakin nû vêca qebûl bikin û xwe bigine bin destê yekî dî. Ji ber kedekî lê zdiya xwedî derneket û yanî tiştê bi serê wan hatî birîna wan çendê tîşe wan bi xwe ev yek ava kir. Piştî em bêjin hewqas derfetê kêm heke êzdiya berxwedan û piştî pêşmerge reviyan ji vê derê baz dayîn û hikûmeta Iraqê li vê derê nebûye xwedî. Rastî jî li kê derê jî heta hezar carî qedaxe jî bê û xetê sohr jî bin tiştek neş em bêjin namûsa êzdiya û keç û jinê êzdiya xeteke ji vê sohrtir jî li ba me nîne. Însanê harîkariya me kiriye em ê dîn bêjin û însanê xiyanetê li me kiriye em ê her bêjin. Heke Yekînên Parastina Gel YPG û YPJ û HPG ji çayê Qendîl nehatban li Rojava re çayê Şingalê, ev tiştê ke Şingal tê re derbas bûyî wê îhtîmal bû heft qas xesara dî ji Êzidî bide. Yanî heta heke niha me li pêş got yanî însanê di Êzidî li gunda de man hetanekî fîşeka here talîjeke terembêlê DAIŞ dane ser cî bernedan rast e li Şingal çê çayê Şingalê ji di Êzidiya cî berneda. Hema ev qewetê eskerî HPK û YPJ û YPK heker negihiştibane cayê Şingalê, bi rastî jî îhtîmal bû heta ev xisara me dayî hewqas xisara dî jî em bidin. Yanî qenciya wan ser cayê Şingalê ye bi rastî gelek midafaa cayê Şingalê kirin rojê digerin û em jî êzdî jî dibîjin. Yanî Li firehiyê de yek dost û dijminê xwe jêk nas nake. Li tengayê de dost û dijmin kî dostê te kî dijminê te rojê teng de ew tê te bi hesaba bi rastî. Yanî em qenca wan ti cara ji bîra nakin. Me got yanî êzdî heke çayê Şingalê bernedda rast e bernedan ema bi vî şiklî yanî nedigihişte vê merhelê ji her çar aliya ve heke DAIŞ Li dora çayê Şengalê girtî bû. Yanî em wê behwerê deyne çawa li Gerzerk û Sîbayê de şer kirin û dest dananîn, çayê Şengalê jî tê dest danetanîn. Ema dîsa jî YPK qeweteke em bêjin gelekê mezin û piştevaniyeke ji çayê Şengalê re kir heta gihişte vê merhelê. Derfet û îmkanê nuhayê Şingal û ê hema herçî însanê êzdî ser pişta wî hewiyê nivîsîbê êzdî wed'ê wî mearidî kuştinê ye bi rastî jî. Çi ne Şingal, Ewropa li li kampa de yanî em nabêjin cihek ji cihekî xweştir e bes cihê herî rast cihê herî diristtir e bi rastî jî cihek nagiha Em bêjin cihê zilam lê bûyî û cihê hemû pîrozbayê zilama li wê derê. Yani em bêjin çayê Şingalê heta rojê hezar carî ferman bêne ser her cihê asasî yê Êzdiya ye. Heçî gava Êzdî û çayê Şingalê jê qut bûne bi rastî jî hingê Êzditayî gelekî deîf dibî. Ji ber vê kê em bêjin ti carî em bawer nakin tiştekî wisanê çêbibê. Heşt sal derbas bûne bi rastî jî û cihê Êzdiya hatine herirandin. Rast e, fermaneke bi ser me de hat em kempare derketin. Em ne ji xweşiya xwe çûbûn. Hema vegerek û hatinek ekîd wê bi zehmet bê. Yani yeka gelek cara hinek qebûl nakin bijin em venagerîn ya cihê wan yan yanî fermaneke bi ser zilama de hat bê. Ekîd hemû tiştê zilama wê çin. Tiştekê ez dîsa bijim tiştekê ji Çûyîna keç û jinê di Êzidiya bi zehmetir nebû li Êzidayê. Bi zehmet bû. Ema veger jî ev zehmet bê, em ê zehmetiya bînin. Ji ber fermanek bû. Ne em çûbûne seferekê heta em bêjin me çima zehmetî kêşand. Yanî heşt sal heta vî hedî li mefrûd Êzidiya jî got ba her însanê di Sûrî mayîn, ê em bêjin Herêma Kurdistanê, li Tirkiya mayîn her cihekî. Ev êzdî em bijin heta niha li ba wan mayîn em bijin mala wan ava. Yanî qencî bi êzdiya kirin, êzdî em bijin cihê di wan man. Bes lazim e ji îro baş em bijin bes e mala we ava heşt sal em li deriyê di weyna. Ji niha paş vegera çayê Şengalê ji êzdiya re li wê behorê de bibe derman ji êzdiya re. Hêdî hêdî vegerîn û ji ber em xwe jî dibînin yanî Kampa de haletê her her xetertir li kampa de peyda dibin. Ji ber berî em bêjin dî rojane halatê em bêjin êt kehrebê êt heke tişt halatine dî êt çêdibin yanî bi deha malbat cihê wan dişewitin û xeter ne bi rastî aîletê kamil carinan Çadirê de piştî vê îbadê, piştî fermanê, piştî heqa zor û zehmet û xwe gihandiye wê derê, nû vê cevê taliyê li çadirekê de bişewitê, ew jî gelekî haleke bi zehmet e bi rastî. Yan bêjin ji îro paş ve gera çayê Şingalî ji Êzdiya re hêdî hêdî dermanê birîna kewandina wan. Bi rastî ew vekirina meqberê cimaî heker her sal carekê wê ên meqberekê vekin ew jî Em karin jin êzdî pî dixapînin yanî divên dîsa êzdiya li ser bibin. Xapandineke bi rastî li ser yanî heşt sala û dewleteke wihanê û em bîjin miletekî wiha cînosaydeke bi ser de hatî û heta roja îro hestê di wan li qada yani ne tiştekî aqil qebûl bike ne tiştekî wisa nê bi rastî. Yanî heşt sala heke meqbereke li qadê bê barana lî tê û Germa lî tê û em bijin lê mişt lî tên. Heke hezar neferî tî de be bi zehmet çar nefer tî de bimînin û li ber vê vê yekê çine bi rastî niha gelek meqberêt êzdiya heyne heta dora wan jî ne sîm kirîne gelek meqberêt wihanê heyne yani rojane jî têne dîtin. Ji xwe ber ew yek ne yani hedef û armanca vê yekê ev nerakirina meqberêt êzidiya windakirina cînosayde. Rastî jî em wisanê dibînin. Yanî heke nevên van meqbera rakin, vên cînosayd winda bikin, neyte tefirqandin. Û wextê ke vê yeke dixwazin bi îhtîbar şirîkê di vê cînosaydê ne. Bi rastî ev her sal heke carekê tên meqberekê radikin, yanî em bînin êzdî bî têne xapandin. Her careke dîtin nêzîngî salvegera fermanê dê wê carekê meqberekê rakin, bijin ha ev milî dişixulin. Êzdiya pî dixapîne bi rastî. El mefrûd niha meqbereke Êzdiya nema Balgadê bi heşt sala em bîjin aîletê di wan ê cî mayîn gelekê nexweş e bi rastî jî li aîletê di wan yanî zilam zanibê hesteyekî ji mala a zilama heşt sala li ber cemedê û germê û yanî halatên gelekê bi zehmet in û em bînin yanî ev jî bi rastî Em bînin xapandineke serê Êzdiya. Heşt sal li ser fermanê re derbas bûn û qewatê Êzdiya ji nebûnê em bêjin yanî gihiştîne hêzine Dûsanê heger bi rastî jî karibin ev zilm û zoriya heke 1400 salî li ser Êzdiya de tê temaşandin em li wê bawerê de ne ev qewet karibin ji îro paş Bibne kelemek, bibne hacizek li pîşa ew zilm û zoriya ser Êzdiya re tê. Bêce li ser milê Êzdiya bi rastî her eşîreke Êzdî, her em bijin însanekî Êzdî li kê dire hevê. Yanî wacibeke piştevaniya vê qeweta Êzdiya bikin. Ev qewetê di Êzdiya de hatîne avakirin û li fermanê de bi taybet hatine avakirin. Yanî qeweteke berî fermanê hat bi avakirin belkî zilam bêje ji ber mesleha şexsî, mesleheke hizbî ji ber tiştekî hatiye avakirin. Ema qewet tê li fermanê de hatîne avakirin û bi derfetê kêm û tî û birçî li çaya Şengalê de mayîn 100% bêguman û şik tî denîne ew qewet em li wê baweriyê deyne ji ber dîfaa û hemaya em bêjin şeref û namûsa Êzdiya bike. Yanî tê de vê manê bi rastî jî fermanekê de însan wisanê rabe û wî şewlê bike. Mewqifa de her her însanek şexsiya wî jî li mewqifa de diyar dibe weke van qewetê de eskerî. Mewqifê teng de heke em bêjin mewqifê teng de cihê derbê di wî bi cih bine bi rastî jî yanî tê tê wê manê ew dilşewtê êzdiya ye. Em bîn wacibeke ser hemû êzdiya yanî van qewetê xwe bişecihînin û mihawele bikin van qeweta resmî bikin. Û hinek qanûn ji êd Iraqê jî heke êzdî lî bipirsin karin bitebiqîn ji êzdîya re baş in. Hinek qanûnê di wan heyne heker êzdî dirist lî bişixulin karin hinek îstîfadê ji qanûnê destûrê Iraqê bikin. Hinek mecalê de êzdî xwe bi rêve bibin, êzdî himayeta xwe bikin. Cihekî weke êzdiya çayê Şingalê em jin minteqê di wiha heke Şingal û heke Kerkûk û gelek cihê di wisanê heyne. Qanûn ê Iraqê cida biriya li ser van tişta em jin heyne karin îstîfadê jî bikin heke bi diristî ser bişixulin. Çayê Şingalê jî bi rastî û êzdî jî yanî fer li ser piştevaniya qewetê xwe bikin û êzdayê qewet bikin li çayê Şingalê de û ev feraxê ke li nêv xwe de vî feraxê bigirin nehêlin destê ji derve bikevine nêv de da bes em karin bijin Tadil Êzdiya û Çayê Şingalê ne. Me got jî bi rastî yanî gotina here talî yanî hedef û armanc heker Êzidiya bivên li Çayê Şingalê de bimînin. Lazim e van tişta bi rastî yekgirtin berî hemûyê, yekqebûlkirin, Tifaqa wan el pîş hemû tiştî ye. Û heçî gava Êzidî û Çayê Şingalê jê Qut bûn bi rastî ji wê rojê de em bijin êzidayî hêdî hêdî wê diîf be û berê paş çe. Ev tiştekî em bijin guman li ser vê navê 100% e. Ti cara jî kêr nayê çaye Şingalê û êzidî em bijin jê qut bibin. Ji ber cihekî êzidî ke weke çaye Şingalê êzidiyan biparêze ti cara li derekê peyda nebûye. 74 cara heke li Tirkiye, heke li Sûriye, heke li Iraqê li kê derê li êzidiya teng bûye. Çaya Şingalê hemayeta wan kiriye û em bijin hêlayne heta roja îro. Dîsa jî em ê bijin gotina here talî yanî tifaq û qebûlkirin û yekgirtina êzdiya li pêş hemû tiştî ye. Heger ew yek heba bi rastî jî îro jî wê goret kov nebane wê 3000 keç û jinê di êzdiya nedwindabane. Heval Zinar Woreya di serê çiya Şingalê li ber Çêlmêra ev Roma perwerde xelas kiriye wekû xortê Şingalê. Hêviya me awa xortê Şingalê çend hemû bên me ten ê karibê dilê hebê silahê rake bên berxwedana axa xwe bikin welatê xwe weka ailê me şerefa me li destê wan de ye weka hemû zanîn çi bi serê me hatiye li wê derê û dijî dijmina şer bikin.